Dem baş kak Ebdulkerîm. Dem baş ser seran ser çava kerem ke. Belê. Un ji piştî rûniştina encûmenê un behsa avakirina hêzekê dikin ku un derbasî Kobanê bibin. Ev hêz wê kengî amade bibê kak Ebdulkerîm? Belê, ma wek ragihandin gihande ew radwa Rojava jî em di xîlalê ARKê de jî digihêne miletê xwe. Encûmena Xocehî ya Kobanê ew biryara wan e teqrîben hazir bûye. Komîtê xwe cahiz kirine, lijna xwe ya texasûsî hazir kiriye. Xortê xwe dora xwe kom kirine. Lê ez dikarim vê xeberê bêjim, ez niha di nav milet de me, ne bes ew kesên ku hatine navê xwe siclan ne derbasî Kobanê bin, hîmayeta xelkê xwe bikin ji DAIŞ, ji kesê herî nebaş muteterif. Miletê Kobanê bi tevayiya xwe, bi hemû rengê xwe hazir in û amade ne û niha derbasî Kobanê bikin, dijî DAIŞ'ê şer bikin bi her wesîlekî. Miletê Kobanê tev de, ne bes hêzekî biçûk e, dibêjime te miletên Kobanê tev de bi nava de ne, tev amade ne û hazir in ku derbas bin lê ev jî bi çekkar jêr dê û edat jêr dê û techîzat û tehdîrat jêr dê. Belê. Kak Ebdulkerîm ev ciwanên ku we tevlî vê yekê bûna ew jî xwe pexş kirina derbarê berevaniyê di ber Kobanê de ew tenê ji Rojavayê Kurdistanê ne? Belê belê ev xelkê ku nehatine xwe bexş kirine bêhtir exlebê we tevayî we kesekî ji dûr nîne hemû xelkê Kobanê ne ew kesê ku baz dane DAIŞ'ê berdane wan ji gundê we hatine li Sirûcê rûniştine û li va Mentiqa Orfayê û Entabê ev camêre tev ev lehengê he tev hazir in û amade ne milê xwe bidin milê çi quwa heyî hazir li ser wê erdê dijî DAIŞ. Ev camêre tev bi hemû rengê xwe bi navê Encumena Niştimaniya Kurdî ya Xocayî bi navê her kurdayetiyê bi navê her tiştê ku karibin welatê xwe biparêzin in û ev xort amade ne bi hemû ringê xwe ne bi rengekî tenê ku derbas bin û xizmeta miletê xwe bikin. Belê. Ev hêza ku we ava kirî wê karibe derbasî Kobanê bibe yan na? Ew mesela karibe yan nikaribe ew bêhtir girêdayî bi hey'a texesusî ve. Ew hey'a texesusî ya hatî çêkirî û encûmena xocayî em ne di nav wa de me. Ez bi vir im wek bi navê Partî Demokratî Kurdistanê hatime miletê xwe ve em lijne kin li vê dê beşdar in ji bo xizmeta miletê xwe bikin. Lê ez di nav wa de me. Ew encûmen bi xwetiya qerarê ye. Ew hey'a texesusî xwetiyê qerarê ye. Ew çi dane pêşiya xwe û çi li wê derbas bin û bi çi rengî ew şixulê wa ye. Yanî ez rastî meselekî girêdayî taybet bi wan e, wê hey'a texesusî ye. Belê. Yanî mekanîzma derbasbûna vê hêzê ji Kobanê re wê çawa bê? Wê bi tensîq li gel hêzên YPG bê yan bi hin kesên wek em bêjin opozîsyon ji Artêşa Azad? Ev tiştî tebîî ye. Yanî em bêjin ew hêza ku çêbê. Belê em bi tebîî em di encûmen em wek encûmen em di îtîlafê de ne. Wê di navêna me û îtîlafê de ti îtîraz nebe, ti muxalefe nebe. Ew hêzê leşkerê azad kêlîka bixwazin werin DAIŞ bişkênin alîkariya me bikin em bi wan re ne. Û taybet YPK ev hêza ku niha li ser wê erdê ya PYD jî ku bixwaze em wana destê xwe bidine hevdû ji bo di şerê DAIŞ Em hazir in ji wê re jî. Ji ber ev hêz ne dijî wa ye. Ev hêz çêbûwa ku xizmeta Kurda bike, milê xwe bide milê wan e. Wê çawa karibin berdine daiş arda axa Kurdistanê paqij kin ji van kesê xirab. Belê. Sekreterê Partiya Wehdê dibêje ku ne ji mafê Emîndariya Giştî ya Encûmenê ye ku wek vê biryara leşkerî bistînê. On çi dibêjin Kak Ebdulkerîm? Belê, ez bi rêz û îhtîram li mamosta Şêx Alî dimîzênim. Lê ew lijna ku çêbûyî, biraderê wî, hevalê wî Mistefa Meşayix di hundirê wê lijnekî biçûk, komîtekî biçûk çêbû ji bo wê beyanê siyaxe bikin, edat bikin, cahil bikin. Ew beyan çêbûa hevalê wî, naibê wî di hundirê wê beyanê de. Ew beyanayîna erd dikine li ser emanê. Piştî sê çar civiyayê civînê ehzabê kurdî çêbûne, tewafiq çêbûne, beyan hatiye hazirkirin. Ew beyan erdî emanê bû. Emanê wek wîn zanin hey cihetekî tenfîzî ye, heyekî tenfîzî ye. Ey î'tîraz ser hebê wê civînê ew qerar naçê serî wê bihewlên ser civîna Meclis Wetenî Kurdî. Hevalê wî û keskî dî jî î'tîraz ser vê beyanê nebû. Îro pêwîst e giringiya wê ye ku em karibin biryarekî derxin ji ber heta di kongrekî deynê mala Kurda wê xirab ye. Ev wext ne wextê ku em li hêviya kongreya mênin. Qerarekî bi taybet bi tewafiqî di nav ehzabê Kurdî û emanê tev de hatiye standin û em tev geleka bi rêz û îhtîram li vê biryarê mêzênin. Em ne werin nûka jê re fitwa derxin wela çê dibê an çê nabê ji ber heta em lê bifikirin. Çê dibê ya çê dibêjin çê nabê ya ne ji heqê wan e DAIŞ wê bigihê la semahalla bigihê Qamişlo. Îro giringiya vê qerarê heye gelek em tev ecelê tê de bikin û em tenfîz bikin ser rûyê erdê. Ji ber emanê cihetekî tenfîzî ye ew qerara ku jêr tê tenfîz kê îtîrada yek şexsî hebê ji emanê ew qerar naçê serî. Hevalê wan hundirê vê biryarê de muwafeq bû li ser. Belê, yanî hevalê Partiya Wehdê li ser vê biryarê wan jî îmze kiribû. Belê, belê, ew naibê wî ne bes hevalê wî ne, Mistefa Meşayix naibê wî ew yek ji wayê ku beyan nivîstiye, edada beyanê kiriye, yek ji çara ye. Ne yekî adî ye, naibê Şêx Alî ye, yê ew biraderê me Mistefa Meşayix. Ev beyan wa edad kiriye û anîne li erdê emanê kirine û emanê muwafeqe kiriye û ew yek edûke ji emanê ye. Bele gelek spas ji bo Ebdulkerîm Mihemed endamê Mekteba Siyasî ya Partî Demokratî Kurdistan Sûriya ji Sirûcê tu bi me re bûyî gelek spas.